Kurdê Anatolê navîn im, ciyê mêre û şêran im. Serbilind im bi dîroka xwe Mîtanî, Hûrî, Merdûkî, Med û Mezopotamyê mezin im. Li pênc beşên welatê xwe xwediyê pênc goristana bav û kalê xwe me. Li bakur, li başûr, li rojhilat, rojava û deşta Anatoliya Navîn tevnê me hebûn. Me çêdikir cil û bergê heftrengî. Peşiyê me hebûn ji dara çilo. Me tirêsî çala terisî. Çêrokê me hebûn lawê bîrê. Dêve heft serî bîrka merxurî. Kurdê Anatolê navîn im, ji gelê xwe re dilxwaz û rêzdar im. Wek bayê gulanê, ji dijmin re tirs û xof im wek bayê reş û serê zivistanê. Teyrebaz im, her dem li ser ezmanê gelê xwe difirîm. Ji deşta Cihanbêlê firiyam berê xwe da çiya Şengalê, axa pîroz. Daketim cûdî û gaparê steren welatî min. Cotkar im, destê xwe dan ser erdê qelîşt û bê av. Min bang kir ji çemê Dicle û Feratê. Ma êdî ne bes e hûn li ser axa neyara berva behra bê sinor diheriqîn. Werin li me vegerin, em li çiqînî, em pelçiqiyanî. Kurdê Anatolê navîn im, êşa evîn û mem û zînê, strana porkure Edûlê, helbesta derwêşe Evdî me. Ji dengbêje re avaza Şakîro, kilama Bilûr û Feqrê Teyran im. Xortê Anatolê navîn im, bejn zirav û rûmet im, min a berxe ber kozê çavbinîk im. Neviye Şix Seîd, Seîd Riza Nemir, Mir Bedîrxanê me. Keça Kurdan Anatolê navîn im, çav xezal û gawa gozal im. Kene Leyla Qasimlo, qirîna Arîn Mîrxan im. Kezê min ji keça Rojava, rûyê min ji rengê genim in. Êvar baş temaşevanên hêja. Em îro çanda huner û çanda huner û kulture nîvane wenî. Ji we giştka re dîsa êvar baş bes hevîdar im ku hemû baş in. Me dest helbestikê dest pê kir ew ji dilê min de wat. Ew gelê me de veşartî an jî di dilê wan de heyî min bînan ziman tengî qut bû. Ji we re dîsa bernameyeke baş em dixwazînî çêkinî. Îro sê nîvana min pirê hêja in ew li vir li Danîmarkê dijîn. Ez pir dirêj nekim, ez dixwazim wana bidim naskirin le ber belê bernama me dirêj e û stran û gotinên me hene. Ez bere bi wana bi xwe bidim naskirin, birêz Yildiz, birêz Mistefa û birêz Zuhat û bi xêr hatin. Ez dixwazim me Yildiz bere xwe bide naskirin û ji rêze de em herinê. Yildiz xwe bide naskirin wek ji ku hatî çend salî bû hatî dayînî merkivana. Tamam. Ez ji Celka me. 18 salî ez hatim Danîmark. 27 sal li vir im. Li vir xwend işte li vir meslek heyna. Hayat işte li vir devam dike weng. Çend salî hatî vir? 18 salî ez hatim. 18 salî bû. 18 salî mer. Xêr hatî. Ez zû yani zû li vir ez vir. Te li vir mekteb jî teva kir. Dar min li vir lîse teva kir meslek heyna. Karê te çi ye? Belediye çalışmıştım ben seçmenli olarak çalışmıştım. Aa, pîroz be wek Tirkî tu bên sosyal danışman. Her var dönem. Ama şu anda dil okulunda el müsteşmil haber olarak çalışmıştım. Tabii ez nizanim em kurmancı çi nizanim. Tu li zimanê Danimarkê perwerde em bibin. Wek hem tercümanlığı hem yardımcı öğretmen hem jî el müsteşmil. Yani hepsini aynı anda. Mamostolixê dikî hem perwerde zimin dikî hem jî Hepsini aynı anda. Reverbiriyê wan dayî. Pîroz be, tu bi xêr hatî. Sağ olun. Em Mistefê niha nas bikin. Nûrî Mistefayê. Ez vira natim dune hema ez î hema hema yeksolî bûm. Deng tune ne? Deng hem ke bawer bikim. Ez vên heynim serzim. Mistefa me ez donî me xewatim gir bûm. Ez yeksol me asan nehemenî bûm ez wetim. Yani min serme donî me dergûş bûm nege Bibare Mistefa, bibare hetek wek teknîkî çêdibe bavar bikim deng hendik e. Dosta ez ver bikim. Rejiyê heval ca gidin binivîsînin deng niha çi ne? Deng vene rind tê. Ew hevala me rejî. Er. Em niha baş dî. Mistefa carek din em Heval demiş ama ve Tamam baş. Ve kullanmış kinî. Wala kurkulluğa min her çikî min Danimarka girbû yan ez bûme parçek Danimarka ez wer bîm. Kurmanciyê xwe me ji dak bave xwe bîstme tim kurmancı Danimarka ji mezine xwe dibîst hebe malê me de sirf me kurmancı dendik ez wer bîm. Vira çûm mektebê, çûm lîse min teva kir, üniversite teva kir. Yani Meslegê de bi qesas tu zanim wek teknîkî an jî muhendisî Bilgisayar mühendisi. Elektronik elektronik înjînêr erê pîroz be. Ama tu karê te dî jî heye ez bawer bikim tu bi xwe jî karsaz î. Karsaz? Yani îşveren. Erê doğrî rast e. Zarokê wê jî hene? Er çar zarokê me hene. Xweda emrê wan dirêj bike. Em ên me bir naskirin, em çikna jî Zuhat naskirin. Bizim Zuhat bi zimanî me hindik dizanî an jî tu Tirkî Ya ben sizi anlıyorum tam olarak ama çeviremiyorum. Kerem ke. Ben Suat Turkal, Zuhat. Suat değil. Danimarka'da 97'den beri oturuyorum. Babam getirdi bizi buraya. Rahmetli. O da 2 sene önce rahmetli oldu. Serê te xweş be. Sağ olun. İşte müzikle amatör şekilde uğraşıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Böyle güzel Derviş abi çağırdı gel dedi geldik. Ellerinize Mustafa sağlık. arkadaş Yıldız'dan güzel müzikler yaptık zamanında zaten. Beğeniyorum yani onları da müzisyen olarak seviyorum. Bu arada küçük bir ayrıntı nereli olduğunu söylemedin. Ben İskenderun Kırıkhanlıyım. Ama köken Antep ne? Tabii biz akrabayız. Ya Antepliyiz. Bir Yani taraftan Anteplisiniz, biz de araştırdık biz akrabayız yani. Değil mi? Bir yerlerden. Birbirimizden kopmuşuz zaten. Ana Kopmuşuz. karadan kopup gelmişiz. Benziyoruz zaten. Bizim köye gittiğimde hepsi Osman Biçen vardı benim çok değerli arkadaşım. Onu çok seviyorum. Murat Biçen onlara da selam ediyorum. Bizim köy aynı hepsi onlara benziyor zaten. Fiziken değil mi? Fiziken yani hepsi zaten 2 metre. Onlar da uzun boylular. Teşekkürler. Evet. Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayır amatörce değil, siz profesyonelce çalışıyorsunuz. Ya, kendi çapımızda bir şey yapıyoruz. Biz kem dîsa Kurdî kinî. Em niha bername xwe dixwazin ji pistranekî berdewam kinî wek hêjan heval re jî derbas be. Yıldız Kerem xwe te ji me re kijan kilamê vî? Kijan bîra te de heye an jî Devam et. O yare de başlamış. Dest pê kinî. De Kerem kin em got serdinê. Ji min dûr î. Bo hêviya azadiyê şîn bûye ser Zegrosê derket şornayê xarê. Oy yarê, oy hevalê, Stêrkên şevên tarî hêviya dilê û sarî nebînim tu ji min dûr î. Bo hêviya azadiyê şîn bûye ser Zegrosê derket şornayê xanê. Oy yarê, oy hevalê, Ciwan yam emrim kanî, heviyan dilim kanî, xeydîn çûn gonayê. Azadiyê vê jinê ji min hatî dizînê, zarokatiya min kanî. Oy yarê, oy hevalê, Ciwan yam emrim kanî, hêviya dilim kanî, xeydîn çûn gonayê. Azadiyê vê jinê ji min hatî dizînê, zarokatiya min kanî. Saet xweş be Yildiz. Ez belkî bipirsim te dîn tu not û Danimark jî te bi klaman an ji huneriyê re tiştek No tişkî ben tune û ji te li vi derê öylesine ji xwe re mal de me digo. Erê. Yani hûn zaten mal de têne. Ev halen ji mal de dûr bazen işte bazı yerlerde ban dikine mesela me arada sırada ben terlov havalova dernega falan ban dikine. Ama hin halên me de gotî û dişxer mal de dûnî dikinî sosyal medya. Sosyal medya. Ben işte çar kar şu an zaman bû du sal navê ben vê dikinî işte. Sewta we xweş be Yildiz Mustafê ve Yildiz wek hevjîna te yani ez tu Kurdî baş dizanî hevjîn dizanî çi? Erê erê. Carna tu bin em profesyonel müzik nakin ji xwe re lê dixînî carna jî civîna taybetê ew terin ew jî tiştekî xweş e. Le belê va pir xweş e mala xwe de kilama û strana bi ziman xwe tu wêne ew pir ji me re balkêş e. Ez vê pirs dikim Yildiz wexta tu hatî Danimark yanî piranî Kurdê me wextê ji welat tên Li vê dere pir pêş de narin. Yanê ne bi çendiyê terin, ne bi huneriyê terin, ne bi mektebe dibistanê terin. Li vê dere kê pişt wezî pişt baziyê te kir ku te meslek heyna te demeka qut te zû ziman hi kir. Ez çim bêm Tirkî bêm kurmancî. Te kijan xwestî te çin xwestî kijan? Mistafê pir ek bû yanê pir istemiş kir mesela. Pir xwest ku tu herî mektebê. Meslege müzik zaten Sonradan gelen bir şeydi. Hmm. Ee, ama mesela meslek için pir rahat yani Müzik me zaten lê dixist, min lê dixist saz ki min î kevnî hebû min lê dixist zaten Yıldız jî wexta wat vera min mesela dengê xweş em got neyse em teva evde bikin yani me yekî me lêxe me yek me jî bê. Xwestina ke ez bîzim yani min got pir hendkekî Hevjîn wek ev di piştbaziyê bidin yanî Mistefê piştbaziyê te baş kirî tu şandî mektewê û bi tev ev jî hûn hunere dikin. Axtê tu kilama tu yî tu bi kurmancî xweş tu yî dengkirinê te jî e normal bi kurmancî me deng jî zate yî xweş e. Erê. Na na em qebxin em gî Kurdê me nî. Tişna te kujan zimanî xwe bînandî ziman ew jî bi. Mistefa Vego çar kurkê we hene. Dixwazim bipirsim me navê wan jî çi lêna yani ew ki xeyê? Wala nava wana. Me bi yizê bi sultan tev evde me got kurke me bûnî eme nava kurmanca lê nî. Me bi kurmancî bin. Ew şanse me ye dayê bave me tune bû. Tabî wana jî zor mezin bûn, zor şerda wana hîne zor bûn. Sebe kurke me nava kurmanca ne. Bêm jî ne Bê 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 bê. Rojane, rojîn, havîn, jiyan. Çor kurke. Êwîngê hinek kurdî tenga di baş biefsîne Yildiz. İnşallah. Ez ên pirsa dijwa pirs kim ez dixwazim kilamka dibîm wekî mîn germ in. Wek din riya duyamîn de yan jî rapora dora duyamîn de kuja me yî? O zaman Bas gazeteyi çalalım. Wara Rinde mi? Wara Rinde yaparız. Kerem kir. Tu beybînî ji derdan ra dermanî Carek were min bînî were zalim de were were rindam de were were canim de were were delalî Carek were min bîbîn were zalim de were were rindam de were were delalî. Tu ey heyva çerdeha tu ey kera xezala min nehele vî halî were zalim de were were rindam de were were canim de were were delalî. Min nehele vî halî were zalim de were were rindam de were were delalî. Xweş be ji we re jî dest xweş. Mistefa wextêk hûn li mal ya jî ek li mal kulama tu bên strana tu bên ek bi zimanî xwe deng dikin hevalkî nivîsandî tê bi kurmancî wek ne kurdî rast e yani wek kurdî deng dikin. Li hûn tu zanan yani li dijî me asîmîlasyoneke mezin jî heye. Li vê derê jî civaka me jî kêm e. Zarokê me jî wek terin dibistana biyanî yani Danimarkî. Pir tiştê li mala bikin. Ew bandora muzîkê li ser zaroka çi ye? Zimanî kurmancî dizodin her kam kurmancî dem dikinî dikeve bînî kurka. Yani qek deng nekinî bile bi hev re deng kinî bile ya ji kulama strana bêjinî bile ew gotinê me kelîme me dikevine serî û kurika. Yani axtêk. Bilinçaltı mesela çiqas deng nekin jî me ya me deng nakine mesela yani az çok deng Ama kulama ew dikeve bin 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 wê jî. Ama mesela kulamek ez duyum ya kurmancı li mal duyum gî ez bera dizanim. Ya dizanim. Anlamında yani Mane wan jî dizanim. Ez vê rejî giyan latmiştim wê vene vene yani çiqas deng nekin jî yani ya ez duyum. Yani ilerideki zamanlarda kesinlikle ya dangim şu anda ya oğlamıştır mesela az kurmancı dangim ona dönmek cevap bedin. Yani ez vê yem deng bînî ki zimanî perwerde em bên li vê derê nerin dibistana zimanî me jî ziman xwe hûn nekin jî ê bi kilama me ê zimên hût kine ki deng nekin bile ew gotinê me peyvê em pêrtin yani şorek di kilama re derbestûn ew ê bin mêje wan de dawestin ew ê rojekî bînin ziman jî. Tabii çünkü na müzik em dikini kültüre me yani kültüre me insan çin yaşamıştı zaman bare çin yaşamıştı uni vana bir nabine ha tabii ki dîrok ya jî tarihê tarihê me jî heye ama vana nav bi kulama devsinî ha mekteba me tune û mekteba me kurmanca tune û ama ya da da de bavê sêne vana katka em ji kuwatinî ter yani Çin wetinî îç Anadolukê Kurda Anadoluya navîn em e vana ji kulama de derdixinî kêlme zemanî bere hîn hala nav kulama de ne. Her kem wana gudara wana dikinî têne bîrê me jî. Qe zarokê ve yani ji kurka ve ji ve pirsiyan gotin ki yani mane vê çi dawîke de yani li ser vê kem Kurdî bîne wek nasname xe yani kimliksel arayış dediğimiz çi pirs kirin Yıldız? Mesela çima Öte yani. Çima mesela memlekete me tene bare ve diyorlar. Çima em Türkiye mesela beni. Em kurmoj nixara onu Türkiye mesela diyorlar çünkü ya çöka da bo. Ama mesela çima em kurmancı çima em vi boyki Kurdistan. Yani naviki naviki aşırı derecede işte ben pirsi yani tabii bir şey diyemiyorsun. Oradan geldik. Ew axtêk yani pirsê wana ji terin li manê nava xwe digerin tu wînin kî yani nasnameyeka em Kurd in yani zarokî vê derê mezin tu ez tu me. Ev ve yani axtek ji we pirs kirin gotin kî ka welatê me li ku dere yani bi navî nasnameyê xwe bi navî bi nava xwe dixwaze ku welatekî xwe jî hebe. Yani ez vê dixwazim bêm vana pir cara tu Tu gotine kilama de wine kilama tu ne ew gotidine ser işte wine li mal jî kilama din gotidine ser. Gorî jî pê mezin done yani ez tu zanim kî ki dere kolanek hatim yani cadeye çıktıkları zaman li wê dere bi kurmancî zîna deng nakin. Bi kurka bi hevala xwe re bawker ki tên malê dem dikin li vê dere dîsa ez dubare dikim Kurdî ku hût dike jî dîmek di kulama de hût yani yek hûn got didin ser jî yek hûn tuwîn jî wenge. Erê. Hem ji kulama hem jî didin ez ben niha kurkê me çima kurmanc dan nas ecer bi xewatim vê derê ya. Min got ez bi xwe bêvsim diye min banar dan kir min ekbe diye min şik nekir ki wana jî kurmanc öyle yani wan çû ama mesela ya me mezin e hurdê mezin dan dikine. Ya me hurdê çûke tengê ekin ama wana jî Çabalaşmış dönem kurmancı bevsin diye kullanma mesela. Ya tem pirs dikine mesela ez vê çin bi kurmancı bêm yo jî ez dixwazim vê cümle qurmiş kime ez vê çin bikim wana tim tim ji me pirs dikin. Ê baş e yani ak mixwastê ez bêm işte li mal müzik çêkirin li guhdarkirina müzîkê û kulturê me tabii niha daweta me ji gelek pir bûne li vê derê Wek kurkê me, zarokê me li vê derê li ser vir herin. Yani ez dizanim di pêşerojê de, yani Tirkî de önümüzdeki dönemde di şarezerî em bi belediyelerde Kürtçe eğitim verilecektir. Yani em em ê bingehê vê dixwazîn em çêkinî. Zarokê we jî dixwazin Kurdî hîn bibin. Erê hîn bibin ki mesela pirsa digo ê me üç numara ez var bêm. Pirs dikir digo çima Türkçe û xile kurmanca tune. Wala pirs kirin. Pir baş e. Ew temel fazla aşırı derece koriska wan çend hezar bê. Ez wat me behsa te nekir ez te ji Tirkî pirs kirim. Çocuklar evde hangi müzikleri dinliyorlar ya da kültürel bir aktarım var mı sizde de? Benim eşim zaten e, e, Türk bir tarafı. Evet. Evde Kürtçe konuşmuyoruz. Yani doğal olarak. Ee, öyle Aktarım- bir şeyimiz aktarım yok. olabiliyor Aktarım mu? olarak tabii elimizden geleni yapıyoruz ama e, doğru bir anlaşma için birbirimizden komünike kurmak için yapmak için bildiğimiz dili kullanmaya çalışıyoruz. Ee, onun dışında yani onlar müzikte kendiler gitar da çalıyor benim büyük oğlum biraz bir şeyler yapıyor. E, küçüğünün sesi de güzel. Bir şeyler yapıyoruz kendimize. E, çok güzel. Büyüdüklerinde belki buraya alacağız. Saz çalmaya çok uğraştırdım ama hiç oralı değiller. Öyle mi? Baba sen çok saz çalıyorsun diyorlar. Öğreteceğiz o zaman. E, zor. Onlar E, teşekkürler o zaman. Biz teşekkür ederiz. Dilerim başarılı olursunuz. Ee, biz tekrar e, şey bir dönelim mi? Yeme ama bazen jî e, mesela tu qala kuruka dikî bazen ama tava kuruka rûnî gitar têkin dest xe tava evde ama kulama bînî. Yani yani ye ye mezin pir toqilmiş hemen nöne. Hin kaşkê me mezin aynı ew keman meman lê dixe de e, kulama kurmancê fazla interese ne ez wer bîm direkt. Yani aktif var stranetwin. Ya ya çünkü mera bin. Ez Ya yedim. çünkü varan tava me aynı mena me ezberlemiş zaten. İhtimal ki mezin ev ji vir de dertên yekem bin tiştekî pedagojîk e ez zarokê mezin û tu wextê re ez müzik pir net kir ew tiştekî di çûnweng ne yıldız. Aile bank, aile bank. Ev piçûk jî zata piçûkî hîn pir hewîstine ew hetek mezin tin zata tu dere de xwe bigirin bi nasname xwe yani kültürel ve e, aidiyet kimliği üzerinden. E paşê pêş de herin. E, Dixwazim stran kirdina xweş ve guhdar bikinî. Sen mi söyleyeceksin? Şey şey Beraber aynı. Dilerim sesi iyidir. ses var mı? Kerwane ku sabır ket Bun ve koçeru felaket Xemlu xeza ve kervana reşin Be derdu kul peyav meşin Pena berim pena ber Ve koçeri derbider Welat welat digerin Bûne wek teyrî pîper Penaberim penaber Wek koçerê derbider Welat welat digerin Bûne wek têrê pêper Eyvah Limin eyvah limin Penaberin koçerin Eyvah limin eyvah limin Wek teyrî pîperin Eyvah limin eyvah limin Penaberin koçerin Eyvah limin eyvah limin Wek teyrî pîperin Kervan kervane kulu derdan Dewji mal û mulk û xeberdan Digerin ve koçerin derbeder Ruh û can û mulkan tevli serdan Penaberim penaber Ve koçeri derbeder Welat welat digerin Bûne wek teyrî pîper Penaberim penaber Wek koçerê derbider Welat welat digerin. Bûne wek têrê pêpe. Wey wax li min, ey wax li min, penaberên koçerin. Ey wax li min, ey wax li min, wek têrê pêperin. Ey wax li min, ey wax li min, penaberên koçerin. Ey wax li min, ey wax li min, wek têrê pêperin. Xweş Yıldız zanî strana kê? Aram Tîkran. Aram Tîkran. Erê em li vê derê wî jî bînin bîranîn. Penaber zimanê van Göçmen. Yani göç. Daha doğrusu mülteci. Mülteci. Yanek ji Tam ser me çêkiriye. Ez kir Yani em time yani aslında em ne kurmanc kokî xê time penaberin. No, yani li dawiya em tengê werbûnî ez bawer bikim kî tiştekî xweş jî çep em şina vegerin welate xwe û herin werin. Sed salê em ev nî tengê. Niha Sed du sal. Yıldız ez veş te pirs kim oxtak te dest bi strana kir te dereng ji dest pê kirin dibînî te muzîka Kurdî te çiqas Kurdî yani bi qasî nêrine te yani senin düşüncen kadar ya da beş bakış açın kadar nasıl ne kadar derin görebiliyorsun enstrümanlarla falan değişik enstrümanlarla çalındığında. Bizim mesela Mustafa düğünü Mustafa gitarla dixwe. Normalde kurmancı yani kılame kurmanc ben sazı da mesela çok yakıştırıyorum. Ama bizim stilimiz değişik olduğu için e, saz yerine gitar kullanıyoruz. Onun için hani ama biraz daha değişik e, biraz daha renk giriyor sanki. Yönden. Tengiz göke tek heti gitar bawer bikim ne? Aynen ben. No, Aslında tengiz sadece jî, gitar. yani tengiz jî- Biraz modern e, hem e, aslında hem mesela Ya ben elverişli ya. Kulama kurmanca bayağı yani her makamı, her enstrümanı yakışmış her çiki duye. Yani zaman O da edin zengin zemin yani. de ay züver nizam ama wara kulamka dönmerki biz sez lexe. Yani ma daha beraj bist. Yani yine tuve wane nawe. Yemeği duve. İşte xas ez ve bipirsim. Yemeği yani yani tek aslında tek kulam ne yani ama her çiki yakışmış xadikini ez ver bi. Ama elle işte zaten. Lete. Sanki kulama yani va makamına va instrumenta sayık zamanı kurmanca çevi. Beme vengte. Yün ez ve bipirsim. Türkiye'de bir yapay zeka var. Yapay zeka, evet. Çekirini. Nihal yani yapay zeka olmasına rağmen kendi Türkiye'de ne li düne stranka Kurda bu viral. Her gole. Bi zamana cuda gotin, bi zamana Afrikanî gotin, Amerikanî gotin, İngilîzî gotin, yani bi Kurdî bûn de hunermenda wan ji wê aliyê bûn. Axtek te lewî mes kir tu çanda kultura Kurdî yan jî müzîkê taybet müzîkê tu ku de duyînî wek tu enstrümana ji lê dixî te got da ser reng ne ew bi wî viral. Min gudo ser pir yakışmış bir yani o qas yani ez ya müzike yapay zeka pir hez nakim. Çünkü ez wê duğiye his haynan me. Ez wer bim. Ama me got ya yek zamanı kurmancı yakışmış her çiki duve. Vay bila yakışmış bi yani. Tabi akıl xoşê me terij jî işte bi navî me ê li platforma universal yani uluslararası tê çêkirine navî me yî derdikeve ew jî me re pir balkêş e. Tabii ki. Ez karim vê jî bipirsim yani di malekê de her malekê de enstrümanek hebe. İşte zarokê xwe bişînin qursa enstrümana. Zaten el mal Kurdî jî bibin, el Kurdî jî deng dikine. Ez zimên bi vê tengê pêş de nebim. Ya, tabii ki pêş de bin. Yani kurmancı me jî qasê nêrim bû. Me qasî guda ser kulama mesela kurmancı me İç Anadolu'ya Kurda Anadolu navîne tengî farklı ya tengî ya Diyarbakır'a tengî farklı yani sem sem değiş farklı. Devokê xwe ji ev cuda ne. Er, em her kam gud didinî. Yê farklı farklı didin ya ama kurmancî xwe jî pê zengînleştirmiş dikin ez wer bîm. Yani min va ji bo vê got di pêşa roje de yani di royê me pêş de em dixwazin li her derkê qursê enstrûmana pir pêş de bibinî. Me şikur em her enstrûmanekê di malika me Kurda kinî. Ev wextê ku hûn terin ji kurka re lîstok yani qey tiştî lîstokê hûn tîsnin oyuncak. Layçoy. Layçoy. Tê meskî her malikê te ji zarokê xwe re gîtarek sandine ne? Yani gîtara ew dola çixoma tiştê wan hemû di mala de hene zarok bi wan jî tîzin bi kêfa xwe bi wan jî tên yani ki hîn biçûk in mêja xwe li wî aliyê merî şo bike vana bişîne qursa enstrumana pir tiştî ji lêxine pir tiştî ji pêş de bewnî Ez jî pir dixwazim ku ez hêvîdar im di pêşerojê de min li pir dera ku em va qursina bînî va qursina çêkinî di her malikê kevinî her her malika me jî me zarokî me were van hov bike ji bo zimanê xwe jî tiştekî pirî balkêş e. Niha Ez carna got didim ser YouTubeê we jî YouTube ne her strana wê YouTubeê TikTok TikTok em tune bi rastî YouTubeê carna ez dibînim xweş e hûn tu mala xwe de wek naturel hûn kilama diwên kilama her der yani kilame zaten yani te bi Kurdî go em ê jene hûn carna jî kilame em bibîn Çapker strana protest çapker tirka jin xweş dibin. Êle bela ew jî grup yorum balkêş bû ji serokatiyê me da işte Guz Kızılırmak'a Aprê Zehmet Qeya hunerê hunermendê nemir hûn ji strana wan jî gelek xweş dibin. Ez îro dixwazim min yeke wan ji nîvanê me re bibîn. Yani ya ji koma yorumê re ya ji Ahmet Qeya da ku kujan gotî di bîra we de kujan eyê. Lego grup yorum aynı o zaman. Kerem kin. Tamam. Hangisi oranı? Ya aslında ez behem kirim. Yani me em çima gudara wap kulamna dikinî No em çiqas bên em zimanî xwe tabî em tem dikinî Tirkî me hînê quwetlî em Tirkî hîn pir oxnemiş dikinî. Wextê zemanî ke tiştî protest ya jî bir şeye karşı gelme falan Grup yorum Ahmet wana hîn rind wextê didin dikin ziman em wana hîn rind fêm dikin. Loma yani. Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman Uykusunda bir kuş ölür ecelsiz Alıp da başını gitmek istersin Karanlık sokaklar kör sar dilsiz Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman Uykusunda bir kuş ölür ecelsiz Alıp da başını gitmek istersin Karanlık sokaklar kör sar dilsiz Ey sevda kuşanıp yollara düşen Bilesin bu yollar dağlar dolanır Yare ulaşmadan düşersen eğer Yarına sesinin yankısı kalır Ey sevda kuşanıp yollara düşen Bilesin bu yollar dağlar dolanır Yare ulaşmadan düşersen eğer Yarına sesinin yankısı kalır. Yar sevdası ile yürek bilenir Sızılı bir ırmak uğurlar seni. Su olup akarsın kır çiçeklenir. Gecenin ucunda gün aralanır. Yar sevdası ile yürek bilenir. Sızılı bir ırmak uğurlar seni. Su olup akarsın kır çiçeklenir. Ey sevda kuşanıp yollara düşen Bilesin bu yollar dağlar dolanır. Yare ulaşmadan düşersin eğer Yarına sesinin yankısı kalır. Ey sevda kuşanıp yollara düşen Bilesin bu yollar dağlar dolanır. Yare ulaşmadan düşersin eğer Yarına sesinin yankısı kalır. Ah, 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 ah. Ez bawerim ku dengê me îna baş tere. Yıldız hûn her sal terin welat? Yani ji du sala sala Her sal ji terin. Terin meng ne hûn zaroka ve ji terin. Wextê ku hûn terin ewk balkêşe we dikişîne yani civak. Hûn herin mezina bibînin işte ne hûn strana te bêne le bela ew stranekî çêkirine. Ve çûne te ji qe we xwest hûn herin ewek stran çêkirinî yani strana ser dila çêkirinî kî hen keş wan tijîne me nizanî. Stranek li ser dila çêkirinî, ek li ser şîna çêkirinî, ek li ji kêfa re çêkirinî, ek ji govanda re çêkirinî. We qe yani lêkolîn dibîn araştırma. We qewm tiştî wen geriyan ya jî mereqa we heye ez wê bîm. Valla yani me kendi şahsım tu nakir. Çünkü yani ben acar acar müzik tu ben dikini. Yani tu ben oralara kadar hin notma yani. Nati, nati, te warî. Mustafa nasıl daha önce kırıba bilmiyorum. Ji Mustafa pirskini? Na, çeşki wana tena. Tena ne? Zat mezine me jî gel virin, virin. Doğru. Peki tu ji bo yekê çi tu bê nama behsa Feqê Teyran kir tabii ew ku hezara hunermendê me hene xweşî wan ji dengbêjî jî heye dengbêjî jî tu tu bixe ew kike çîrok kike yani hikayeke mezin e tê gotinê tabii niha pir wana jî modernize dikin bi xweş dibin pir pêş de çûne yani em ê hîro ez bawer bikim pişta pênc deh salan me di dine de dîsa vîral bûn û bû va gotina xwe. İşte tu vê da ew kî pirê muhîm e yanê ku we pêşi vekir ku we ji kurkê xwe re jî pêşi vekir vane pêş te here niha hûn tu neçûn konservatuarê ne? Ya zaten hûn e xeritîne em amatör lê dixinî. Ez bawer bikim kurkê wê her ew kî konservatuarê e hîn akademîk bikin e hîn li li diasporê vî zimanê me jî vî çand û kilama me jî pêş de bebin. Rêzî jî gava din tiştek peyamek hebû ji bo zimana tiştek nivîsandibûn balkê min kişand ew peyama çi bû acaba? Hevalekê nivîsandibû. Temaşevanên hejan ez dixwazim vê jî bêm bername me parkin li ser YouTube li ser Facebookê em dixwazin li ser Facebookê jî ji me re bibin abone. Yek jî ez dixwazim li vê derê anonskê bikim li Almanyayê pêkane kongrexe pêncemîn heye. Li Dewçorî vê mehê, Dewçorî Hezîranê li saet 12 nivîsandine ew li Bonê adres jî bawer bikim Ben Almanya ve Kürt Derneği olarak geçiyor. Me tam nexwend. Ey vayek ez di vir de bixwînim. Dibê. Banga pêncemînê kongreyê PKN Almanyê di navbera wê de çi heye yanî di gündemê wê de neverok heye, silav û diyarkirina biryargirtinê, hilbijartina dîvanê, niqaşkirina raporan salan û aborî, dixwazvanê pêşniyar û girtinê biryaran, hilbijartina komîteyê rêber û nû, Planzazî, mejarên dîn, axaftina girtinê, xwarinê û muzîk li Almanyê li dewçarî VM li saet 12. Min şikir ez cîh ji bixwînim Deutsch Kurdisch Kultur Haus. Ez ê din nexwînme Strazê ya dinivîsîne ê li Bonê. Ez dixwazim ew Kurdê me Anatolê navîn li Almanyê pir in. Gişt beşdarê wê kongrê bin, alîkariyê bikin, bibin endamê me, ji bo zimanê me, ji bo çanda me, ji bo hebûna me dest keda çi tê me wê bikin. Em pir nê, em ê mezin tunî, em ê hevkariyê me jî pir pêş de tare. Ji bo vê her yek va malê ku em çê dikinî me kevrikî bi ser din. Dîsa hevalek Kongre çetkin ji wan re serkeftin ke dixwazim. Spas kî ew jî hevalê me ne. Spas kî ew jî çand û kultura me pêş de dikine. Carek du tê bêm bername me parkin li ser YouTube ji me re bibin abone. Binivîsînin, mêjer xwe bivisînin me algorîtme ew ke me heynin pêş, bername me heynin pêş. Ev hevalek ji me re peyam şandinê cem gişt ka re silav û rêze xwe tiştînî em jî silavê xwe germ ji wan re tiştînî. Lê belê kula me pir xweş bûn, bernama me jî pir xweş tere. Ez naxwazim wek bi axaftinê pir derbas kim. Hunut ew ka we de kijan heye te rêze we de kijan kilam heye? Kijan dixwazin bên? Bestî bestî. Bestî. Bertî. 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 Ew jî kilama axizê me bizim o İç Anadolu Kürtlerin türküsüdür Zuhat bû. Em dixwazin Yıldız û Mustafa û Bertu Bertî û Bertî bên. Berti qurban berti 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 heyran berti kuma malê gomê min ra werti xema dilê xera dilkî xegir vî pîrokê ji dest min ra girti bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Ava bira germa kelî ava bira germa kelî li ser pêya bû Hezret Elî ez çûm destnên gevî kalî got dilê me dünya welî bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Vî pîroke ez xopandim vî pîroke. Lê îro şevreş xelivandim mala gundê me bişewite ez nexwestim ez helandim bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Xweş bim Yildiz tu zanî vay jî strana aliyê me yê pirê bi nav û deng e. Tabii hûn ji min wek baştir bizanin bu türkünün zû hat orijinali normalde uşak olarak çalınır. Siz herhalde nihavend çaldınız. Ama Yani çok güzel yakıştı. Şöyle Savaş Çakmak Hoca'dan dinledim. Evet. İki defa dinledim sadece. Evet. Bu kadar çalabildim. Çok güzel çalmış o da. Ona selam ediyorum. Saygılar. Güzel çalmış, nihavet çalmış. Yani şarkı içerisinde, şey, türkü içerisinde şey var. Üflemeliler uşak çalıyor. O da nihavet süper bir şey olmuş. Değil Ben mi? nihavet seçtik yani. Bize üflemeli olmadığı için. Buradan hem Savaş'a hem Serbülent Kanat'a saygılarımızı Bu arada iletiyoruz. İmdat Çakmak hocama da çok selam gönderiyorum. Evet. Onu çok seviyoruz. Biz me Tirkî dest pê kir dîsa. Evet. Yıldız kilam aliyê me tu çi qesa tu zanî tu çi qesa tengê çi dikî? Ez tama şunu nakim we yek. Yani hani min got işte ez gö dizanim ama min cara ben yani negotî tarzê min e yê özgün müzik olduğu için. Heta tu not Danimarka va kilamna pir newîstûn. No. Pir soyê min de tengê 20. Ez direkt bêm yani. Küçük bu axta ku civi qes pêş te neçûn. O ji wê ji bi. Dibîst tabii ki yani dola dibize yani Min tek Şêribana Kurdî dilemiş dikirim. Ha, ha, yani ew alî ew alî me ji pir e ne erê. Wekî din jî normal Tirkî dilemiş dikirim. Tu grup yorum yani Kızılırmak pêwana tamam hiç bilmiyordum bile. Hatta Danimarka ev nas nadikirin. Ya protest müziği dilemiş nadikirin. Ev Mustafê te kirin da. Ez carek di dixwazim bêm tevaşa benin hêja li vê yekşeme yani li bazarê ji bo kongreya Almanyayê bernamek di Pêkan TV de heye. Ez dixwazim wê jî giştik bişopînin. A bahsa kongreya Almanyayê bike li ser çi dikine ji bo wî çi dikine ewka pêkanê çi ye mêjara pêkanê çi ye li wê derê hevala me gî bînin ziman. Ez niha dixwazim kilamka wê pir xweş hebû me di bîna wikê sire da kişand bû Kurdî bû ew Ozan Dîno ve got. Şey var keyfa min xweş keyfa min ji te re tê. Erê erê keyf ew bû rast e. Ozan Dîno o değildi. Öbürüydü. Ha na keyfa min ji te re tê. Na na way Dîno got. Erê keyfa min ji te re tê. Mümkün e tersê. Letayê tu yî. Tamam onu yapalım. Şeyleri kapat istersen. Li çiyayê Zegrosê, li çiyayê Nemrodê, li çiyayê Sîpanê bilind e. Li çiyayê Zegrosê, li çiyayê Nemrodê, li çiyayê Sîpanê bilind e. Li dayê ez gerîla me, li serî wan çiya me, mirin ji min dûr nîne, tew xwîna şehîda me li dayê. ez gerîlla me Xwe çiya wan çiya me Mirin ji min dûrî nîne Tew xwîna şehîda me lê dayê. Bandeke çemê Firat hez dike Dicle û Murat tewra dibin dibijin ey welat. Bandeke çemê Firat hez dike Dicle û Murat tewra dibin dibijin ey welat. Li dayê şervanim zinara wan çiyanim heya azadî neyê dil bi ku birîndarim lê dayê. Lê dayê tu wer neke hesrên çavên rûmeke gerek ez şehîd kevim şîrî xemin helal ke lê dayê. Dayka min tu wer neke hesrê çavên rûmeke gerek ez şehîd kevim şîrî xemin helal ke lê dayê. Bin, saet xweş bin. Yıldız vê dixwazim bipirsim. Ew êk li mal dengxweş pir in. La berê xwe verşê dikin. Tu van re tu wê çi tu dixwazî mesajekî ji wan re bişîne, peyamekî bişînî ji wan re. Yani ew jin e me keçikê me xort. Yani bence ma derkevnêdin mîna me ma xeber şê nekin ma paşê der gerçekten yani ben eğer hez dikine xere hobi edinmek istiyorlar yani kulağıma dixwazine bêne xere ma tamam xeber şê çima verşê dikine ki. Yani ne hobi tane. Yani hez dikine dengê xwe hêne xere jî bence ma Ama vira aslında me şûrê min ji me re wana re here. Kerem ke. Çünkü eger me re xe bixwazin xere ya ya ey ey duyme ya bikin. Mer tane daw bav jî hene ne? Hîn dok bav jî hene, mer jî hene, xwangê xe, birangê xe giyê hene. Yani îşî jinay teng zor e. Yani em Maalesef teng zor e. Em dixwazin ku hûn min Mistefê bi cesaret bin, bi huner bin. Ku we dît mal de keçika we, jina we hunerek tê de heye bînin pêş me wan de nava. Tiştekî pir xweş e. Yani ku ji ji xwe re bên bila jî bes e. Niha teknolojî pir pêş de çûye. Yani li mala xwe tu tu dikarî pir pir enstrûmanê jî li ser dîjîtalê lê xwe û bê. Yani Tabii. seri de ji zaroka wan re tiştekî pirî girîng e. A rojekî ez bawer bikim ji vê bangê te şinda ke hena kir ez pir dixwazim ke ew hene me pir dengxweş hene. Ez ê wane bînim stûdyoyê em ê wan re bernameyekê bikinî. Ez dizanim çend cara li xepa şertî tê bîn. Ez dixwazim ew xwe derxin holê. Hûn tê bîn çi? Ya dengê xwe xweş in xere me herkes re paylaşmış kin yani. Ya Mustafa niha yani Kurd zaten hunermend in. Çanda Kurda pir kûr e. Yani me hûn jî bahse vê kir. Li ki bi xwe çekin bila zimanê xwe wexez dewlemend e yani wexez xweşekî ê bi xwe jî tiştekî çekin bînê ziman. Yani maqamek tu me de pir pir eferem tu jî dê ji min baştir bizanî. Li ew ek niha gotinî yani bi mîlyona stran Kurdî dawîstiyene. Ji vana hena bên dîsa me pê xwe pêşta biewinî. Em ê dîsa çand û kultura xwe zîndî bigirnî. Spas kî te banga gelek baş kir ku wek ewek hunera li mal dikin, ewek dixwazin zarokê xwe hunera bikin jî bişînin qursa me bi zimanê xwe jî hîn bibin, me enstrûmanekê jî lêxin. Ez vê jî dizanim Pir malbat ji xwişk û dayikê xwe an jî ji hevjina xwe re naxwazin la belê ji zarokê xwe re dixwazin ne wenge. Doğru, rast e. Yani dixwazim me keça wî jî bê ku mezin bûn tengî fedî dikin. Yani Me wê ser xwe bavên. Niha vay ba me jî ba me jî eğer min cesaret neda Yilzê xere Yilzê jî nedigot yani. Yani esna ew cesarete ji min tê. Doğru nî rast e nî rast e. Yani Min ev cesareta dayê. Gî bi qest ne bi qest şans bi qest yek ne şansın yek jî gî belkî bi qesta cesarete nakin. Yani ne tu tiştkî xerab e ne tu tiştkî civata me tu eyb e. Hunera me gotina me gotina qal û pîran me. Kültür e va. Yani em zindînî. Wextê em terin dawat kê hem çirt kinî em bi kilama xwe govan de dikişîne yine ew jî ne eyb e. Na her çik dest me girtin yek tek dest me negirtin strana me ne. Ez wer bîm. Ê de kîn kîn dest me negirtin tu yeke dibê ez vê alê me çêkim. Tamam. Kêfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, rojek ez te nebînim, va çi bî halê min tê. Kêfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, rojek ez te nebînim, va çi bî halê min tê. Ku mîrîna ku min hebe, wê jî hezkirina te be, cenneta gobî te be, min navê wê cennetê. Ku mîrîna ku min hebe, wê jî hezkirina te be, cenneta gobî te be, min navê wê cennetê. Kêfa min ji te re tê. Difirim gava tu tê rojek ez te nebînim Va çi bî halê min tê kêfa min ji te re tê Difirim gava tu tê rojek ez te nebînim Va çi bî halê min tê. Her kavan tedi Nebdeleki bisedi Min jawek tenedi Bitaxaw xewa min tê Ez ji dergavan tedi Nebdilekî bisedî Min hêja wek te nedî Bitaxaw xewa min tê Kêfa min ji te re tê Difirim gava tu tê Rojek ez te nebînim Va çi bê halê min tê Kêfa min ji te re tê Difirim gava tu tê Rojek ez te nebînim Va çi bê halê min tê. Temaşevanan êca bibarin li aliyê din klîme heye ew ala me pêkanê jî carina balê dikeve dikeve ji bo wê jî çend cara rawin bibarin me ew çêkir. Mistefa ev kilamê ku ew nigotî tavê straneke êvînê. Yani ez îro rûnim Kilam ke êvîne çêkim em yanî ber bibin tengê bi qar e. Wek merîk wê tu jiyana xwe de bîne ziman. Tu wek tu jiyana xwe de bijînê ku ew ti hêstê me re ware ziman. Welatek em lê jî niha duna tabî biçûk bû. Tu mina berê tu tiştî wengî kem bîn girîng ji dil da hezkirin heye le belê hezkirin bi dest re tê. Yani ji ev hez dikin ew jî baş yani tiştekî ne xerab e. Li ser keyf yani tu vê keyfa min pê tê. Bi rastî yani dîsa jî merî bîne ziman ku keyfa me bi hev tê, keyfa me bi civakê me tê. Li Danîmark piraniyê me em Kurd Anatolê navîn in. Wextê em ternî dawetkê bi hezaran, em ternî çînikê bi hezaran. Em ê bi hev re hîn pir zindî nê, em ê bi hev re hîn pir giredanî, em ê bi hev re ser çand û ziman, hunerê xwe hîn terinî. Li vê derê wextê ku hûn terin Tirkiyê hûn xwe biyanî dibînin yanê biyanî derken yabancı olarak mı görüyorsunuz orada kendinizi? Hûn xwe li vir di civakê vir hûn wexwe bi hev re di entegre bûne yanî civakê me Kurd Danimarkê ne. Wextê hûn terin Tirkiyê ew kê ve çi ne? Yanî wek ji ev tengê dûr ketine? Wala li gund xwe biyanî nabînî ez wer bîm. Ama her ternî oxt zeman ternî Qonye Anqara dere din maalesef em dûnî. Ji bo çi tu yînî? Yani wek tu Kurd î an jî tu ji Danimarkê hatî zimanê? Hîs e ez wer bîm. Çing te herî bî wa vira nefese min ê wat solxe min ê ji vir tê. Ew ê yani ez bo xwe bîm Li gund ew tê ew hîsayê tê min. Donime xwe jî ew hîsayê tê min. Yani ey dizanime ke ez awîte virim, awîte gundî celka me. Ew wî hîsê heytin me. Ya zaten çarpînc kî nasname me hene. Yani em ji Rojhilat navînin, ji Rojhilat navînin em ji welatê Tirkiyê ne, ji Tirkiyê işte em Kurdê Anatolê navînin, ji Kurdê Anatolê navîn Hûn ji gundê Cêlika hûn ne me bîr kir erê. Hûn ji gundê Cêlika ne. Ji Qoynê jî hûn ji gundê Cêlika û eşîreta Cêlika ne. Di nav eşîrete jî malbat heye. Yanê bi sada nasname me ne pêrtîn kimlik. Vane hene. Te ew baş ku wextê tu tevî gund ku tu xetê tu tûnî tu dizanî kî loma wexta gavê gavê din me helbesta go goristan ji me re pir Pir taybet in. Min got em li beşa pênc ji welatê xwe me goristan cihîştine. Kurdên Anatolê Navîn hen me li Xorosanê hene, hen li me zaten li Başûr, li Bakur, Rojhilat, Rojava em piranî wan em cihê qetiyonî. Em hîn xedê tu dibînî li gund jî yan tu zanî kî ew kokê me yan em îro heft, dehe, dehe, donzdeh kalê xwe li ser hev bêncirnî. Va jî çand, dîroka pirê xweş e. Em vê jî bibînin yanî na îro stranek em tewîn jî, maqamek em tewîn jî, çêrokek em tewîn jî pişta 5000 sal jî terine. Ez pir dixwazim ku vana ji zarokê xwe re jî kat dikim. Me vana jî pê bizanin. Zata giredayînê van nasnamê bi hunerê re giredaye, hunerê bi nasnameyê re giredaye. Li pêşê wê jî min ê muzîkê pir tê. Ez dixwazim me we pir pêş here. Hevalkî tiştekî nivîsandiye ez dixwazim bixwînim. Bi kurmanciyê xwe Anatolê deng bikin her her bi peyvên tirkî ketbûne jî nav wana bikar bînin. Ruhê giyanê kurmanciyê. Neqejînin berxwedarî bibin. Spas Ekram El Kurdî. Em bi devoka xwe deng dikin. Em bi devoka xwe devoka xwe deng dikin le carna peyven teva zimanî me bûn. Em dixwazin wana rastî bînin ziman. Carna wextê em gotin kî tu bînî ki gotineke ki gelê me jî fam neke tu bêje em wê çaxa tirkî dikînî rast e. Dîsa jî li Ka em bixwazin kî em dixwazin jî bi zimanê xwe wextê em xwe bînin ziman 100% em ê kurmancike zelal jî deng kinî em ê kurmancike zelal jî deng dikinî. Yildiz mixabin generasyoneke li Tirkiye zêde li bin asîmîlasyona me işte mektew xwendiyê neçar manek bi zimên zimanî Tirkî pir pêş de bebe. Li wê alî jî ez dizanim Yildiz di wexta we re yani wexta me tengê zorbe hebû li me dixistin. Di wexta we re jî wek we dixwest hûn zimên jî hîn bibin. Yani minê ku hûn li ser we zorbazî minê me tune we bi xwe jî dixwest hûn hîn bibin. Niha jî ev vejo bû. Yani tersine döndü. Niha jî hûn dixwazinî hûn dixwazine ku hûn zimanê xwe yê din hîn bibin. Niha zarokê we jî ji we cudatir yani sizden daha farklı li ser zimanê xwe, li ser çanda xwe, li ser hebûna xwe dawistîne. Ez bawer im hûn ê nat roja pêşa de bibînin zarokê me ku bi Kurdî deng nekin bile ew ê hîn jî bibin, ê Kurdî hûj bibin çanda xwe jî bînîn ziman, nas bikin. Ew hîn pir pêş de ji herin. Bawer bikim me dîsa pir deng kir. Hûn stran ki tu ji me re bêjin temeşevanên me li benda stranê we ne. Bername ji gelek xweş te re ji sewta te re ji xweş be. Tu tiştekî heycan bikî tu ez te bixe bixenî. Em ê din ez sohbet dikinî gotûbêjî em tibîn. Ew tiştê teknîk mixabin tiştê teknîk carna dibe. Ömrüm Derdim Derdimi söyledim, dost bulamadım. Sırtımı dayadım, bel bulamadım. Sevdim seveli, yar bulamadım. Düştüm tutacak, el bulamadım. Düştüm tutacak, el bulamadım. Ah gidi lay lay, ömrümün lay lay. Ah gidi lay lay, malamın lay lay. Garip kalmışam, dünyada lay lay. Bir kez kalmışam, dünyada lay lay. Ah gidi lay lay, ömrümün lay lay. Ah gidi lay lay, malamın lay lay. Garip kalmışam, dünyada lay lay. Bir kez kalmışam, dünyada lay lay. Uçmak istedim, kuş olamadım. Yağmak istedim, kar olamadım. Esmek istedim, yel olamadım. Kaçtım gidecek yer bulamadım. Kaçtım gidecek yer bulamadım. Ah gidi lay lay, malamın lay lay. Ah gidi lay lay, ömrümün lay lay. Garip kalmışam, dünyada lay lay. Bir kez kalmışam, dünyada lay lay. Ah gidi lay lay, ömrümün lay lay. Ah gidi lay lay, malamın lay lay. Garip kalmışam, dünyada lay lay. Bir kez kalmışam, dünyada lay lay. Yıldız ez vêj te dixwazim bihîzim. Wextê ku hûn va strana tên va kelametin ez hêvîdarim ku da ku bavê te xweş e ney ne? Erê. Ya baş e yani mezin em ê hîn hene Mistefê bavê xwe rehmet e dayika xwe xweş e. Ji bo kelama te hûn çi yani carna tu bên de here vana veng me işte kelama filan merî hene kelama filan jinê çima ji me re ne qet tiştan ji we re tu yên? Na me dakim pir hez dike kelama em duyînî. Erê. Ew Türkü tarzında pir hez dike. Wana pir ji min dixwaze mesela wan bê wana bê. Kelam yani kelam me. Kelam erê. Yani me dertli bin çi dixwaze me go. İster me kurmancı bin ister me tirki bin. Me dertli bin. Digri bazen. Heya jî dike. Hez dike Tiştekî xweş e malbata te jî vê hunerê te kêfxweş e. Wala min pirs nekir. Gorek gorek rexne nekirinî yani gorek eleştiri nekirinî demek ez jî hez dikine. Hez dikine şaka biyane ya hez dikine. Hez dikine. Yani hez dikine kun kilama bên, hez dikine kun hunerê bên, hez dikine kun kültürê wan pêş dakin bînin ber bernama an jî naskirin bidin. Êk pir ji we dixwazin hene yani işte de filan kilam bo te ji me re gelek baş bûye heye yani Yani Dakê te bi taybetî bêkî Yıldız filan kilama carek ji me re bê ya jî wextê terî Wextê ez terim erê. Kijane pir ji te dixwazin? Yê Tirkî yanî Tirk e. Kijane yanî yekê ji wan tu bêjî em ê dilê wan jî baş bikinî bîra te de heye yeka wengek. Na wela qev cira kî çiqayî bû çû. Yani yani te te rêze de kijane heye em ê dênî. Na nizam. Aslında va kulamek em duyunî me kirî reporterê xwe pire xe jî yek me taqîb dikin me re yazmış dikin ya jî dixwazine vê jî bên weng bazı bazı kulame têne me corek newîstî jî em got didinê ser dunya yê bayağı xweş bî em vê çêk mesela kulamne me tirki jî hene hene elewiyê hene vana jî hevala me yên heval ne de Tabi tabi ek we takip hem heval hem yek takip dikin duya vê jî bên va kulame ez pir hez dikime ama tabi kesî hez nakin bişkên jî Ser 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 çava ma behsa Ahmet Kaya kir me tu stran jî wî negotin ne? Me negotin erê. Ama yek ji wî jî bînî. Kem jî bînî bîranin em yekê ji Ahmet Kaya de înî. Tamam. Ne? Ya bunu da bu katı mı Evet. Evet. Tamam. Em kulamê yorgun demokrat bînî. Kerem kir. Karanlık yollardan geçtik zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm bir yanımızda yar sevdik Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik Cehennemde ne illetin ta göğsünü deldik geçtik Bu yolda da ölenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bu yolda da ölenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bir sen kaldın geride Bir sen kaldın geride Ah akıp gidiyor hayat Yüreğim anlıyor seni Artık susma yorgun demokrat Ah akıp gidiyor hayat Yüreğim anlıyor seni Artık susma yorgun demokrat Şarkılar küsmüş dudağa, ömrümde gecikmiş azap Karışmış çoluk çocuğa, geçim derdinde demokrat İçlenir hatırladıkça izlerini o günler Düşe kalka bata çıka yaşadı o depremin Bu yolda da ölenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bu yolda da ölenler oldu mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bir sen kaldın geride Bir sen kaldın geride Ah akıp gidiyor hayat Yüreğim anlıyor seni Artık susma yorgun demokrat Ah akıp gidiyor hayat Yüreğim anlıyor seni Artık susma yorgun demokrat. Dîsa têm sawta we xweş be Mustafa Yıldız pirsam dîsa ji hûr dêr pirsim de gwa gotineke Kurd qes feran e qes evrensel in kem bênî universal in her zimanekî ji her zimanekî jî hez dikin wek tu dijmanetî zimana jî me de tune ew jî tiştek pir xweş e we behsa değişa kir yani tirkî dibîn değiş tabî Heval û bernameyê me ya wek sêrtinî jî na ji wan hene. Em dixwazin değişkî ji wan re jî bînî, em dilê wan jî şa bikinî. Di bîra we de değişik heye yan me tu değiş stranên Ya Elewiyan ver bînî. Yani yek di bîra te de heye? Ya da ne yek siyah kekler. O değiş mi değil mi? Yok değiş değil. Behsa değişe kir nama te bîra min te got Mistefa qeneyê bîra te de heye. Ya şey var ya son çal vayk me xweşiyê lêxistî. Wala ne bîrê min ez. Ünye ünye kem Oxtê watî oxtê watî bîrê me em me bîn. Baş e. Ünye giran giran em stran ke di ji we gidar kinî kem bernameyê xwe bi dawî bikinî stran ke ji dilî we derbas dibe. Em xewne bîn. O xewne baş e. Strana Aliyê bawer bikim Mereşê. Zimanê wê jî nêzîkê Kurdê Anatoliyê navîne. Pir pir benzemişe zimanî me dike ez wer. Min ê peyve me ne. Heta me digot eceba vaya oxzê me ne. Rast e, rast e. Kerem kin. Şey açalım. Min şevî dîne xew nedît ez helam bi xwe nedî Min şevî dîne xew nedît ez helam bi xwe nedî Ez çi bikim ku da herim Mi ser te ra tu yar nedî Mi ser te ra tu yar nedî Ez çi bikim ku da herim Mi ser te ra tu yar nedî Mi ser te ra tu yar nedî Mi ser te ra tu yar nedî Xewnê xewnê keçê xewnê Vîna dilê min germe Ez çi bikim boy halê xwe Ne teşiyê ne jî tewnê Xewnê xewnê keçê xewnê Vîna dilê min germe Ez çi bikim boy halê xwe Ne teşiyê ne jî tewnê. Roj çû ava ser sîsare li xerîbiyê min êvare Roj çû ava ser sîsare li xerîbiyê min êvare Ew reng girtî baran barî bê te jiyan li min sare bê te jiyan li min sare Ew reng girtî baran barî bê te jiyan li min sare. Bê te jiyan lê min sare Bê te jiyan lê min sare. Xewnê xewnê keçê xewnê Vîna dilê min germê Ez çi bikim boy halê xwe Ne teşiyê ne jî tewnê. Xewnê xewnê keçê xewnê Vîna dilê min germê Ez çi bikim boy halê xwe Ne teşiyê ne jî tewnê. Baş dest we re sax be. Em herin dawiyê bername xwe me heta heta niha tengê vay strana êdî ne gotin ê xemgînî gotin hûn dixwazin ji me re potporîka biçûk jî bên tengê potporîka wek şênî. Potporîka wek teng me re govenda kampê dawî bikinî. 4-4 yapalım şey. Olur. Dışa dışarıdan girelim. Şundan yapabilirsin. Bahar xweş e. Bahar, bahar, bahar xaşadan kaçı kurdana bağlayabilirsin. Hajde bahar. Dın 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 dın. Bahar xaşa çaxê gula çaxê gulî gul simbile Nevrozê ser sala dila kengê bi xêr tu biwere Bahar xaşa çaxê gula çaxê gulî gul simbile Nevrozê ser sala dila kengê bi xêr tu biwere Zivistanem sara berf û spî hûr diware Xemîlandin dişte zilam kengê bi xêr tu biware Bahar xweşe çaxê gula çaxê gulî gul simbile Nevrozê ser sala dila kengê bi xêr tu biware. Ez keçim keça kurdanım kulilka serî lawanim Rihana rez û çevanim lawku ez berivanim Ez keçim keça kurdanım kulilka serî lawanim Rihana rez û çevanim lawku ez berivanim Delalê tu xûn şêrînî dil reqînî min givînî Mi xorta gavan dibînî beriyê ez evîndarim Ez keçim keça kurdanım kulîlka serî lawanim Rihana rez û çemanim lawku ez berivanim. Wenditiya malik wêranê şemlê Hêlînê wenditiya malik wêranê şemlê Hêlîn çekir ser kaniya mala bavê şemlanê Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê Hêlîn çekir ser kaniya mala bavê şemlanê Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Delalê gundê me beso Keçik lawik tew direso Delalê gundê me beso Keçik lawik tew direso Narim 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 bikeso Singim işte rabeso Derî welî wençî qeso Keçik lawik tew direzo Narim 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 bikeso Singim işte rabeso Derî welî wençî qeso Keçik lawik tew direzo. Delalê gundê me şeşin Keçik lawik tew dirêşin Delalê gundê me şeşin Keçik lawik tew dirêjin Narim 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 bikeso Singim işte rabeso Derî welî wençi qeso Keçik rindik tew dirêzo Narim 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 bikeso Singim işte rabeso Derî welî wençi qeso Keçik lawik tew dirêzo. Sewtê we xweş be û destê we jî xweş be. İşte tam ji vaj kulture me ne. Rast e. Yani ölümüne de şabune jî tim Mesela Tilili. Maşallah tim şabûne be. Maşallah tim em saran şabûne bênî a ji dilê me re derbas dibe hebe. Ez kerema xwe ji rejî tiştekî bixwazim Saraç paşnavê wî Saraç bû tiştekî taybet nivîsand ez dixwazim me ji temaşevanê me re bixwînim. Semih Saraç Kürtçenin kelamı, özgün müziğin nefesi, direncin ateşi. Bazı sesler sadece kulağa değil, hafızaya da dokunur. Bozkır'ın rüzgarında savrulan bir ağıt, gurbet yollarında söylenen bir türkü, yıllara meydan okuyan bir ses olur. Çünkü bazı ezgiler eğlence için değil, hatırlamak, yaşamak, yaşatmak ve direnmek için söylenir. Dil değişse de duygu değişmez. Türkü biter ama bıraktığı iz uzun süre yürekte kalır. Biz de Sayın Semih Sarıca çok çok teşekkür ediyoruz. Çok anlamlı bir mesaj gönderdiniz. Her tişt bi gorê dilê we be. Em îro dîsa gehiştinê dawiyê bernama xwe. Tiştekî min dixwazin dawî dibên hene Yildiz û Zuhat û. Wala yani em kêfxweş bûn î bana me kir yani bi Yildize ve me cave hevdi me kir me got em hernî nernî çir bikinî yani em sonuçta mala xwe nav malbatê xwe ji kurkê xwe müzik ne xwe çê dikinî yek du video davînî TikTokê fazla tişt nakinî yani. Seve tengê tengê jî me re sürprîz bû ez wer bêm. Ama tabi me hez nekir we bişkênî. Dest me da çi wetê xerê zatin em alîkarî jî bikinî. Tabi kî. Gelek spas ku hûn hatin. Rastî we ji xatira me naşiken. Pêkan TV a me gişt we. Pêkan TV mala me. Pêkan TV Pêkan TV û Pêkan yani rêxistina Pêkan em dibîn platforma Kurd Anatoliya Navîn a me gişt koyê. Em gê ew hevalek ji me re alikariyê dayînî li paşê rejiyê dawistîne ez gelek silavê xwe germ ji wan jî dişînim. Qedê wan li ser pir e. Em bi ekîpka pir mezin kar dikinî. Wextê xwe em pir dewînî, em dixwazîn em pir tiştekî xweş bînî bername xwe, em dixwazîn kultur û çanda xwe pir dixwazîn bînî ser bernameyê xwe. Ji bo vê jî her hevalek li cihê xwe karê xwe dike. Ez ji wan re jî silavê xwe germ û gelek gelek spas ji bo keda we. Em bi kurmancê me vînî em dîsa tênî yanî mala we ava be. A xweş be. Em Bi dawî bikinê dixwazim di bernameke din de bi çand û huner em ê dîsa hevdê bibînin. Heta wê wextê bimînin di xêra de bi xatirê we.